Temaşevan û guhdarên Dengê Dirbêsiyê FM em bi we re ne bi bernamê me, bernamê gundê me. Xeleka me ya îro jî li gundê Salihiya Mala Kûtê ne. Ev gund kî çêkiriye, kî ava kiriye, çîroka vî gundî, mal û eşîra ku destpêkê lê jiyan kiriye, ev giştî ev pirsin me ji xelkê gund bikin dema ku em derbasî nav wan dibin û çîroka gund me bi we re parve kin, bi me re bin. Merhaba ji te riyabo. Merhaba ser çava mama ehl û sehlen Çawa ne? yabo. Sax bin Xwedê we Em dikarin navê te nas bikin yabo? Kerem ke navê me Hec Mehmûdê Hec Ferhanê Hec Emirê Kûteyê Salihiyê. Ser çava yabo. Sax bi Yabo temenê te çiqas e ye? Welle 78 salî teqrîben 80 salî 75 ema di vê ortê de ye. Belê. Emrekî dirêj ji bo te hêvî Xwedê ji te razî bû sax bin yabo Xwedê we bihêle. Yabo ez pirsekî ji te bikim. Ev gund Salihiya Mala Kûtê navê wî ji ku hatiye, him jî gundê li dora wî, rojavayî wî, bakûrî wî, him çiqasî dûrî Dirbêsiyê, yanî hinek agahî ser dîroka gund. Yanî qiset navê Kûtê ji ku hatiye ne? Belê. Ya bo navê Kûtê, navê Kûtê em ji Kût in ji Iraqê, bil eslê esl. Ji Iraqê çûne Difnê. Ji Difnê em hatine Terê. Navê wê terê, gundê me ana navê wê terê ana erdê me lê heye xel dixwin. Eywa yanî nisbeten ji mala ku tê re goh ji wir hatine. Erê. Ser çava. Ya bo ev gundê we li rohlatî wî, rojavayî wî, bakurê wî çi dikeve, çi gund li dora we ne? Him topraxa wî çi qas heye? Ya bo qibla ma Xatûna ye û rohilat Salihiya mala Şexsînan e û çiya Hepo ye. Û xerb Nasiriyê ye. Topraxa wî orta me û Xatûna sê kîlometre. Yanî orta me û pênc kîlometre. Orta me û Nasiriyê sed yanî ji te dibêjim kîlometrekê teqrîben. Hew. Niha ev gund çiqasî dûrî Dirbêsiyê teqrîben? Ya bo 28 kîlometr û 700 metro dûrî Dirbêsiyê. 28 kîlometr. A me bi seyarê pîvayî. 700 metro jî te pîvayî. Me pîvayî. Belê. Ya bo te bîra te çîroka avakirina vî gundî destpêkê çawa hat avakirin? Mala yekemîn ji mala Kûtê ku hatin li vir bi çî bû? Ya bo di di 45 de Di 44 a de me kirî. Di 45 a de em hatin vê de, tê bîra me em hatin vê de miînek me hebû, em li gundê em ji Gaguriyê, Gaguriya mala Şêx Bişar mala Kalo. Em ji wir hatin vê de, ez bi miînê li ber ca xwe bûm, ez hatim li Salihiyê peya bûm. Malek berî me hatibû vir, navî Ehmedê Hecî bû. Ehmedê Hec Salih. Ne ji mala Kûtê bû. Ne ji mala Kûtê bû. Dû re Şêx Sînan jî tedî bû şirîkê me, me ev gunda kirî. Ya bi welata xweş axivî te behsa gund kir. Wekî din meselen em bêjin berê we çi kar dikir, we çi xebat kir, we jiyana xwe li ser çi debara xwe dikir di vî gundî de? Xebata me, jiyana me ser zîraetê ye. Em genim diçinin, cih diçinin, diçînin. Hîna hûn çandiniyê dikin? Heya ana jî em çandiniyê dikin. Ez bi xwe muhendis mekanîk im. Ez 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 qala xerbiya xwe bikim xerîbiya xwe yanî ez her xwe jî dera geriya min. Behsê bike ji xwe em dixwazin zanîbin tu çi kirî vir. Ez sê sala ji hikûmeta Sûrî mehkûm li Tirkî mam. Sê sala piştî wextê Hafiz Esed efû da ez hatim. Piştê piştê ez çûm Siûdiyê pênc sala ez Siûdiyê mam. Piştê ez çûm Lîbya neh sala Lîbya mam. Piştê ez ez çar pênc cara ez çûme Iraqê. Şeş cara ez çûme Îranê. Di şirketa Tirk di Lîbya ez çûme Tûnis, çûm Mexrib, çûme Cezayir. Ez muhendis Tu xweş geriyayî. Ez muhendisê alatê giran im ê beldozra û tirêkşa hewana. Ana tu xweş geriyayî tu behsa gelek deveraka tu çûyê de devera te kir. Xerîbî çawa ye? Walla ya me ya bo xerîbî te'le û nexweş û te'den mere tê û xelk ji mere. Te'dê mere mere nikare deyn bike û aha aha vî şikil. Yanî welatê mere tim xweştir ji ciyê xerîbî ye. Welatê mere mere axa erdê xwe bi çêtir ji kebabê xerîbî. Ê ji derve. Erê wallah. Gerekan ana ciwanê me hemî jî ê te dibînin li vê gotina te guhdar bikin û zanîbin tu çiqasa apekî hêja tu geriya lê dawî tu vegeriya ser xaka xwe. Wey sax bi Rebî Xwedê ji te razî be ya bo sax bin ya bo berê we çi kar dikir we şev hêrkê xwe çawa li dar dixistin havînî we çi kar dikir buharî. Ya bo Xwedê wextê Nasiriyê ava bû hepo ava bû. Salihê li vir bû. Xwedê em diçûn kox ez û bavê xwe û Hecî Newaf li cem me hebû û Xelefê Hesîna me jê li gor cem hebû. Em diçûn şevbihêrka Hepo, em diçûn şevbihêrka Kox, em çûn. Hûn li ku ve dihewiyan li va gunda? Cî hebû hûn lê rûnin? Ha ode hebû ya bû ode ode muxtar hebû, qehwe hebû, mere Yanî ew ew ode û ew çik dibû ders. Ders ji me re. Wey behsa çi dikir di wan oda de? Bi Xwedê behsa şer dikirin û û filan kes filan salê şer li filan derê çêbû. Behsa mêrxasiya xwe dikirin. Mêrxasiya xwe dikirin û ne wana ê berî wan ê berî me wextê te dî erê ewro. Belê. Û gotinê pîşiya û hikme mesele tiştê wilo we digotin, çîrok we digotin. Çîrok digotin, yek hebû carna dengbêj, deng me digot dengbêj. Wextê dengbêj dihatin meselen Hepo ya Kox ya Wehşik em giş lê ev gundana em giş lê vedihewyan. Niha li vî gundê we jî gelo oda heye? Oda ana ya bo nemay. Bes berê hebû. Berê hebû. Û hûn lê vedhewiyan lê rûdniştin. Em lê vedhewiyan lê vedhewdî em vedhewiyan em rûdnişin me şehê bêrka xwe dikir bavê min muxtarê gund. Belê. Berê mesela hûn bixwesta herin deverekê ji vî gundî lê neftere tu ji Salihiyê tu biçiya Hepo hûn bi çi diçûn? Ya bo bi Xwedê em meşê diçûn. Dûr nêzîk Hepo? 3 kîlometre. 3 kîlometre. Û gundê gelekî dûrî we bane hûn bi çi diçûn? Bi Xwedê dîsa meşê. Meşê. Mesela hûn bi miîna wan neçûn nedihatin? Miîn diçû wextê Dirbêsiyê bû ya Hesekê bû bavê min bi miînê diçû. Bi miînê hûn diçûn. Erê. Û ê min ez bi biskilêt diçûm wextê biskilêt nuh derketibûn ez çûm erê. Belê. Erê. Ya bûn ha hevaltiya te û ca zaroka çawa bû? Ya bû hevaltiya min û ca zaroka. Baş bû. Xwedê baş bû. Min hêviya emrê xwe çolê bû hest. Erê. Ew jî li malê bû. Ew jî karê malê. Ew jî karê malê dikir, benê zarok xwedî dikir min tehm bû. Belê. Erê Xwedê. Ya bes û emrekî baş bi hev re derbas kiriye. Xwedê heya em pev re bûn baş bû. Heya em diçûn û dihatin ne baş bû. Çima ne baş bû? Ê ya bû em dûrê hev bûn. Belê ya bû gelekî spas saeta te xweş. Temaşevanên me yê hêjayê delal me ji xwe got me berê xwe dayê gundê Salhiya Mala Kûtê niha jî em li malekê rûniştine. Mê xwediyê malê nas bikin him jî mê hinek pirsê xwe bidin ber wan derbarê gundê Salhiya Mala Kûtê. Destpêkê merhebe ji te re Yadê. Ser serê min ser çavê min. Çawa ye? Sax be Xwedê. Yadê em dikarin destpêkê te nas bikin? Wala çê dibe. Navê te? Navê min Sepîna ye. Ser çava Yadê. Sax be. Yadê tu ji vir ji gundê Salhiyê ye? Erê wala. Ev çend salê tê tu li vî gundî? Xwedê hema va 50 salê min çêbû. Li vî gundî çêbûm û li vî gundî zewicî. Yanî tu li vî gundî ji dayik bûyî jî û tu li wir mayî? Erê wala. Tu ji mala bavê xwe hema hat mala xezûrê xwe û di nefsa gund de. Mala apê min bû ez ji wir. Ji mala apê xwe. Erê wala. Belê. Yadê ez ji te bipirsim wilo hinek pirs ser vî gundî. Bîma ino em bêjin zaroktiya te jî li vir derbas bûye. Ev gund kengî hatiye avakirin, berê malê tê de çi mal bûn, heya ana çawa dikin? Bi Xwedê berê berê nayê bîra min. Tiştê tê bîra te. Tiştê bê bîra min. Cîranê me hebûn xerîb jî di gund de hebûn. Ew bar kirin, ew dewletê wan rakir. Ew bar kirin niha niha li Hesekê ne û ê li ê li malê li gund em xwe bi xwe ne, malbatî ne. Tu çi eşîr in? Em eşîra Omeriyan e. Omeriya ser çavan. Sax bin. Tenê hûn eşîrek in û malek in? Em tenê eşîrek in û malek in. Çend çend mal in? Wala ez bê qey em anaka heşt mal man. Heşt mal. Ê ya de ê te tu çend zarokê te hene? Wala zarokê me anaka ez dayika ya. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêlê. Erê wela yeka şehîd ketiye. Belê sersaxî ji bo wan. Sax bê û ez dayika di şoreşgera min jî û yek jî bi emrê Xwedê jî çûye. Belê rehma Xwedê. Miriyê we bijî û ez anaka dayika heşt kufleta me ê li cem. Xwedê wan ji te re bihêlê. Ya dê emrê te çiqas heye temenê te? Temenê emrê min yanî min ji wer got 50 sal, min 50 sal nekiriye ez dibêjim 50 sal yanî wilo. Bê hema 50 sal, emr dirêj Ne bera qe me re emrê xwe me re xwe zarok nekir. Belê emrekî dirêj ji bo te hêvî dikin. Ez sax bim. Ya dê tiştek ji zaroktiya te tê bîra te, berê we çi dikir li vî gundî, di zaroktiyê de te çi dikir? Di zaroktiya me de. Lîstikê te dilîst, te çawa dema xwe derbas dikir? Wela wextê em zarok bûn xweş bû. Zaroktî heyatek bû. Xweş bû. Xweş bû. We çi dikir di zaroktiya te de? Zarokê me ji xwe re dilîst, em diçû tişt me nedihat xwestin, em li dayik û bavkê xwe vedihewiyan, xwarinek hazir bû, me dilîst, me em ke marî dibûn, şev marî dibûn, gund bû wellah. Em dihatin çi xwarin heba me dixwar û dîsa em derdiketin ev berxikeyê we ne û ev heywanê we ne û em diçûn ber heywana, çûn ber berxika em em di gundê xwe de bûn. Em nediçûn nav erdê kesî û milkê kesî. We çi kar dikir piştî ku mezin bû? Karê gunda we çi kar dikir? Pez hebû, dotin hebû, bêrî hebû. Tu derketî bi xwe bêriyê yan na? He, min pez dotiye, min pez xwedî kiriye, vahîn xaniyê pezê min ê. Wextê hûn diçûn bêriyê hûn çi qasî dûrî erdê xwe mala xwe diçûn? Bi Xwedê em bi kîlometra diçûn. Belkî em em 5 kîlometr dûrî erdê xwe jî diketin. Em diçûn heta sêgira û sêgirê û yalî. Wela em belkî sê saet ditewilî heta em vedigeriyan mal. Ha êwa hûn diçûn bêriyê hûn şeveder nediman hûn vedigeriyan. Na em diçûn. Niha bêrî heye diçûn meselen sê heyva diman çar heyva diman. Na ewaya berrî bû. Diçûn berriyê. Berriyê ha çûn Çayê Abdulazîzê çûn Xerra çûn Mexlûca. Ê te hûn neçûne wilo êwa hûn çûn çend saeta hûn vedigeriyan. Em diçûn ha wan çola heta bi sêgir û sêgir qefa bû. Ew şivan hebû bêrî dikir û pez dot. Ê me em zarok bûn me ser bêrî bûn me serê pez dikir ji wan re şîrê xwe tanî. Tu netirsiya wextê we serê pez wan dikir? Na em ji wan netirsiyan. Wextê hûn biçûk bûn? Em biçûk bûn ji ber heywan hebûn em ji heywên nema tirsiyan. Me dihatin xwa me bû, dayika me bû, şîrê xwe tanî, di parzinandin, li parzûnê dixistin û didan ser agir û ji me re digot herin agirkî jî bikin kela şîrê we nere. Û bi Xwedê em diçûn me hem kar dikir. Alî dayikê xwe me hewş dimat, em ber me hem kar dikir. Me qelpî jî dikir, me acizî dikir, me jî dixistin. Te kelpî çê dikirin? Min kelpî çê nekirin li mala bavê xwe piştî ez bûm xwedî mal. Piştî ez bûm xwedî mal bilok tune bûn, qermît tune bûn, ev tişt tune bûn. Erê berê herrî bû, xaniyê kelpîç bû. Me ji xwe kelpîç birîn, me ji xwe xanî çêkir. Sal bi sal, sal bi sal heta em gihan vê astê xwînî navek. Her dayikek kedek daniye, yanî xwîdana hemû dayika heyî di xaniya de. Em pir teebînê, ziman wilo dibêje em pir teebînê. Wextê ez biyam yanî ew pezê pir û waya tune bû. Li cem kes nîme heyanî 300 serî pez hebû. Belê êwe çend serî bû? Yanî em dibêjin belkî dora 50 pezekî bû. Yanê pê 50 ême em belkî nikarin 10 serî pez em xwedî bikin. Tenê tenê min 50 pez xwedî dikir tenê û. Û tu ji heq dihat deryadê. Tu nediwestiya. Diwestiyam jî mala min bû ez dihatim em rehetiya xwe hinekî bistînin û ma Belê. Xweş dikir û ma serê xwe davêt xewê min kî radiketin hevîr bû tenûr bû. Saet çi ji xew radibû? Wallah wextê em bûn kevanî û bûn dayikê zaroka belkî saet tu carî me nedibû pêncê sibehê. Ama bi mêja re û hûn rabûn? Me li mêja xwe jî dikir elhemdulillah em radibûn. Îca ê min di wextê min de gelekî pembo çêbû. Pembo û tu çûyî karê pembo jî. Yan te we ji xwe re pembo datanî we çi te çawa dikir? Tevrikê min dananî û heya naz nizanim. Ema min av dan ji bavê zarokê xwe dikir bavê gabarê belkî nas bikin mala wî bavê Şehîd Viyan. Jê min av dan dikir ew bi karê hevala pir girêdayî bû. Ew li min nedihewî. Ji ewliya xwe de. Ji ewliya xwe de. Malbatek welatparêz e. Rastiyekê jî ji te re bêjim, ez bi vî zilamî re ez wî em giyan hevdû min xweşik. Mehkê ez wî hundir yani rûneniştime. Apêm te dieziband yan na? Pir çima te diezibî? Çima zarok çêbûn û ew wê çax digotin karê cebhewî, karê hevala bi meşê bû, motorek tune bû. Van sînora digirtin, van riya digirtin heta heta belkî bi meşê gund û gund heta nêzîkî Kirbetilî û Xennamiyê û Xasê giş bi meş bû. Ê te piştgirtiya wî dikir? Piştgirtiya wî, min avdana wî dikir, min simada wî dikir. Wextê bi mala bû li nav malê wî bûm, avê bibi, kebsê şela bi, kîsa bînî, ti kar nemayî min nekiriye. Niha ya dê te behsa kebsê şela kir, ne zehmet bû te we mesela Ne me kişke me kebasçî ji xwe re digirt. We kebasçî we nikarîbû. A me nikarîbû, me kîsê xwe mala kîs danîn û îca me kîsê xwe bera dikir. Û niha wextê dibû dema meselen pembo bidin hev biçinin te diçinî jî? Mala. Mala. Ê te te neçiniye ti carî pembo? Lê ez diketim nav malê xwe. Wextê keçikê min jî li min gihan, keçikê min jî bi dû min dê û defek li vir pî mala kirdin û diçinîn. Meselen berê wextê tê bîra min em zarok bûn dayika min behsê dikir digot me wekî pêşbirkê çêdikir. Kî tê keta nav pembo bêhtir şelê xwe baş da keta we jî wewlo dikir? Erê welleh ez diçûm saet dibû yazdê nîro duwazdê nîro min xwarina zarokê xwe bir ev erda bû ferez anha karebe nemaye û qewetê me nema digihê mazota wana ez îca ev ev erda giş pembo bû tenê dû mala qismek me diqusand min û keçikê xwe me diçinî hema tevrikê ewa dixibin erdê li bizire jê digotin çika na. Ez heta ana jî nizanim. Ez ne Te bes te te baş têra xwe Bes karê zilam jê aciz nikarîbû bikira. Nîsk jêr dihat, stokê nîska çêdibû, stokê pembiya çêdibû, stokê genim çêdibû, ev derdora me kiş stok bû, avî bû. Niha te karê erd kiriye. Wekî din em bêjin karê pez meselen çêkirina penêr, meşik, te ev karana jî kirine? Giş kirine. Te çawa Min tevn kiriye û min teşî kiriye û min. Te teşî çawa kar kir? Teşî erê me hiriya xwe veçirî me mûl ew şehê mû hebû me mûlê dixist me çê kir gulok ev dayika xwe re. Tu jê fêr bûyî, tu ji wê elimî. Ez ji wê û ji min mestir jî hebû. Û te zarokê xwe jî fêr kirin? Ez zarokê min jî giş zanim be zarokê min vayek li Iraqê zewiciye. Û vayek li Dirbêsiyê zewicî. Li dinyayê jî ana ez ji wan re bêjim wê bê bîra wan bes nekir. Nekir. Ah. Û wekî din? Û wekî dinê dotna pez bû û karê pembiya bû. Me peza xwe dikir ser jî dikir. Teban zilamkî ji me re ser jî dikir. Zilamkî zaneba. Ji bo wê heywanê bigiro. Ji bo ehwil û. Mû lê nekevin. Na. Ji bona ew eyar qul nebe wilo ne perçive. Yekî zane me ew eyarê xwe ji pez digura me bitanî dixist ciyekî germ ji bo ew hirî xweşik rabî ew eyar tiştek bîne ye heta ew eyar bi wek destê me. Ca me me şifre jî dikir me paqij dikir em û hevalê xwe jin em diçûn me dikola me rehê xwe tanî me rehê xwe li ber rokê da tanîn di roja me kişke vir dikir paqij dikir. Ji bo ax jî pêr nere, me dixist sîtla xwe ser tijav dikir û me datanî ser a wek wê ya hanê tifkê agirî. Heta baş dikeliya ew sîtla avê dibû huqisa. Me ew sîtla avê dicemidand û çix û me ew eyarê xwe dixist nav. Ew eyar sibê tê ra hiştayê ji destê min qalindtir dibû. Eşk jî dibû. Tabanî carê me du cara wa dikir û ew jêr digotin ceft. Me ew cefta xwe jî danî meşkê xwe wer dikir û me xweşik dişişt û me davêt sêpîka xwe û me dewê xwe dikir. Û navî dibû çi? Dibû. Navê wî dibû meşk. Meşk. Ev e ana meşk wilo tê çêkirin. Ev meşk wilo tê çêkirin. Îca ziman wilo dibêje ezabê wê pir e. Hûn pêr diezbî. Yanî çend roja heta meşka te cahiz bû? Du roj, sê roj? Bi Xwedê na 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 sibûekê jî me Sibûekê jî bêhtir. Sibûekê em wê meşka xwe dibilkîn. Ne teb'an sibê heta êvarî me karkê xwe jî dikir me da meşka xwe jî xweş dikir. Ji bo bîn jê neyê, ji bo ew zibdayê me re derkeve ew hûn. Û te nîvişk jî çê dikir? We çawa nîvişkê xwe jê digirt? Me vala dikir. Me parzûnek çê dikir, me bi devê meşka xwe digirt. Meşka xwe digirt û me ew wilo dikir, vala beroşa xwe dikir. Teban ew li hewayê dadiket dadikevê. Nîvişkê me dimat, parzûnê me di. Dew di mal wê de me parzûna xwe tanî dixist beroşa avê me nîvişkê xwe li du ava dixist dihat şitin ji bo ku dew têd nemîn dew têd bimînî wê genî bibe. Heta ku têd nemînî. Ê bes xwarina berê ne xweştir bû ya dê tamtir bû quwettir bû. Ez ana zarokê xwe ez tevî van nexweşiyê xwe zarokê xwe qewettir im. Ji ber min rûn xwariyê min goştê pez xwariyê ê ana zarokê min divê bira bîna goştê pez neyê min. Bira bîna rûn neyê min. Ê me em em sibê êvarî bixwara. Xwarin niha rûn nakeve. Ha dayika me digola ev a nîvişkî lê em qate bin datanî ser tişt nage hêrk nekevnê tiştek nekevnê me didî dayika me derdiket me digot dilê me dibijî anî nîvişk me piçikek jê dizî dihat li me dixist. Wallah dizî jî dixwe. Ji ber sal 12 meh ew ew rûnê sê mehê biharê bû. Biharî çê bû. Biharî heta vî çaxî. Belê. Penêr jî wir bû. Penêrê xwe jî me danî û me dermanê xwe dixistî û me dikir parzûna. Me dikir seriya û me dikir qalib û me xwê dikir û û me roja kelawî sê roja dixwê dima û me dikeland û me dixistin bîdonê xwe tenekê xwe û. Belê. Yadê te tenûr jî çê dikirin yan na? Tenûr jî çê dikirin. Min xwe li hemû tiştî dikir bi Yadê bi heft kara ye her tiştî zanê. Ti karê dinyayê tune ji van destê min nefetiye. Tiştekî ne kevn û ne nuh. Belê. Tenûr te çawa çê dikirin? Tenûrê mezin bûn yê piçûk bûn? Wellahî yanî teqrîben tenûrê min 12 nan radikir. 12 nan. 12 nan ez ser du rêza. Ser du rêza. Mezin bû, ehwa bû tenûra 12 nan radikir. Aniha pirsek yanî ez tim mereqê dikim. Çima nê tim behsê dikin dibê mû yê bizina dixin nav herriya tenûrê de? Ew herrî pê tê stran û xurt dibe. Xurt dibe. Ma ew tenûrê. Çê nabe bi wê? Bê wê. Bê wê na ne gelek. Çê nabe ji ber bi wê mûyê dimînê tenûr li cem me tenûra zû dişkest 12 sal jî. 12 sal wer rojê çend mal bûn nan lê. Di tenûrekê berê mesela gundekî hemû ser tenûrek yan du tenûr. Erê wella sê tenûr diketin gundê me. Em çend mal bûn wê çaxê em mala ava bû 13 14 mal di gund de. Erê wella. Ca me pêr wêr me distira sê lê bedilî me distira binika heta dikewt wek benîşt. Me da tanî cîkî xwe cîkî rast qor her ev qor hebek eşk dibe qorek dibe davê ser heta me devê wê ehwa dike. Bixwe Pir pêr diezibîn heya Erê pir pêr diezibîn bes Çend roja dima heta nûra we temam dibû? Wella jina jê hatî û lêm qateba rojekê di wek rojê niha di dirêj û germ tenûra xwe xelas dike. Û jinek nala min kisilan pêr dizîvirî bes tê min tenûr li dinyayê mir nezîviriya di rojê. Na. Ya di jiyana berê xweştir bûye yan niha? Xweş bû. Ez ana berê razî me ji ber tifaqiya berê û em jin li hev kom dibûn. We behsa çi dikir mesela? Me behsa pezeyê xwe dikir û me çakaya wî dagirin û me elefê wî ziftanî ji te rastî bêjim jin li hev kom dibûn. Meselen wextê we li hevdu kom dibûn dengbêjî cem we nebûn yeke bistranda gotiban hebûn nav we de çîrok gotibana. Walla jinên hebûn di nav me de. Bistran. Ana e ne li vir in û du du çûn rehmetê. Rehma Xwedê li wan be. Ê we bijî. Jin jî hebûn. Yanî hevaltiyek xweş we çêdikir. Erê wela. Hûn li ku kom dibûn, hûn li ku xwe dihewiyan? Li ku ev mala min ne li vir bû. Em giş hemû li gund bûn. Erê. Em cem mala apê me, mala bavê bavê Gabar. Belê. Li wir kom dibûn. Ew mala We civata xwe li wir digeran. Hewşa an mezin bû em giş li wir. Em giş li hewşa apê me bûn. Belê ya dê em gelekî kêfxweş bûn ku me te nas kir. Gelekî spas jî ji bo te û saeta te xweş be. Merhaba ji te. Hela ser çava. Çawa ne? Sax bê. Dikarim te nas bikim? Ez Fewaz Kûtê me ji gundê Salihiyê me. Belê. Kevnbûna gundê we çend mal tê de ne? Hûn çawa kar û xebatê xwe dikin di vî gundî de? Hûn ser çi dieyşin, debara xwe çawa dikin? Gundê me qey jimara wî nêzîkî heştayî dehayî hinek tê hinek dirin û gundê me xwe bi xwe niyanî. Malekê kalkê min bû apanê min in em in û îşeta me jî ser zîraetê yî bêtir. Hûn çi diçînin di vî gundî de? Walla genim bêtir cehê. Avî yan bejî çandiniya we? Qismek jê avî û qismek jê bejî. Bes bêtirî wê bûyî bejî. Îtîbar an. Çima bûyî bejî? Îtîbar gelkî mesrûf giran bûyî û çî bû jî anan bûyî bejî yanî. Belê. Fewaz niha meselen piştî hûn gihan hûn em bêjin hûn bûn derdora 18 19 salî we çi dikir di vî gundî de we ciwantiya xwe çawa derbas kir di vî gundî de? Wala ciwantiya xwe giş şima diqerbê me karê zîraetê de bû. Ka zîraet cem me hebû bîr ma bîr û me şixulandin û avdan bû. Hûn xortê vî gundî hûn wextê hûn vedihewiyan berê li hevdû we çi dikir we çi digot hûn li ku diçûn we şevhêrkê xwe çawa derbas dikirin? Niştina me wek ev gundê adî bûn yanî bûn diniştin yanî qala kar bû qala meşakila û tiştê wilo yanî derbas. Belê. Hûn li ku rûdiniştin tim vedihewiyan? Xwedê bêtir em li oda kalkê min rûdiniştin. Li odê. Û ana hûn li hevdû nema vedihewiyan? Xwedê kêm e ana bêtir êl nav focayî êl YPK'yî êl esayîşeyî ê dirkar ê dir dewama îdariyê ê Li ser di rastî yanî bêtir nema kes valatî nemayî. Belê. Jiyana berê xweştir bû yan yan ha? Wallah karibê a berê jî û a ana jî tiştî ana berê jî xweştir çê. Çawa xweştir bû? Yanî a tiştî xweştir rahet çê bêtir çê bûn û a berê jî bêtir jî tişt ew tiştî wê her wextek wextek wê. Ê ew tiştê xweş di wê berê de meselen çi bû? Berê Tiştê xweş tê de û tiştê zehmet tê de. Berê tiştê xweş jî berê balayekî mirtah bû dikaribê gelkî meşakil tune bûn. Ana bêtir meşakilê ailî çêbûn, ê siyasî çêbûn, ê derdorê çêbûn, ê mîşetê çêbûn. Dilê mere ne mirtah. Ne mirtah e erê. Îşeta berê ke alî mirtah û aqil xweştir bû ji ana û ana jî ke wesalê Bes karê desta bêhtir bû berê ne? Berê bêtir bû eh. Erê. Te avdanî ev karê wilo kirine? Erê. Û hîna tu vî karî dikî? Na. Tu nema dikî? Nema dikir. Belê. Berê çawa we avdaniya xwe dikir? Mesela we motorê xwe vê dixist, we mişar çê dikirin, we çawa dikir? Erê me filahet dikirin û We çi diçand? Me ê me me genim û pembo bêtir diçand. Genim û pembo. E. Baxçe kêm bûn kêm sal name cebeş xiyar wan ji derna çê dikirin bes bêtir genim û pembo bû îtîmada me li ser ê reîsî ye. Belê û niha hûn çi diçînin? Dê ana me îsal çar sal ê me bi xwe me bîra xwe sekinan kiriye be jî. Yanî me çand va îsal ji xwe me neçûnî ji binî nehat. Zîraet tune bû. Tune bû e. Îja ka ev sala bê em bîrê vekin. Tu li ser bexçakî bû, tu di nav bexçe de bû me bakir te. Te we çi çandiye bexçê xwe îsal? Bexçê me ê malê bacan in. Ê malê. Ê reş in û ê sor û sot in û. Hûn salane hûn ji bo malê hûn ji xwe li bexça datînin, ji bo malê ne ji bo firotinê. E. Çêtir e yanî hûn debara xwe ya malê dikin çi ihtiyacê we ji bo malê hebe hûn ji xwe li pêk tînin ji erdê. Erê em her sal çê dikin bexçê. Belê. Hûn çawa bexça datînin? Mesela hûn ji xwe diqesimînin çend donim erd, çawa hûn av didin? Wadî na ne kî gulo deqîq tune ji ber erdê me yî û mesahet jî baş e. Hûn hindikekî çêkin. Hindikî çêkin têra malê ye. Belê. Wekî din em bêjin çi nika wekî din hûn çi karî dikin dema hûn derdikevin ji xeynî bexça wan hûn tiştekî dîn nakin? Belê em ana xwe ez dewamê dikim. Çi dewamê? Dewam li meclisê yî. Belê. Meclisa sêgir. Meclisa sêgir. E. Dewam heya sê şekal rona kar hebe em nayên heya mixrib hesebê. Hûn sewal jî xwedî dikin yan na? Erê. Çend serî sewalê we heye? Walla ê me hebû me îsal hinek firotin û hinek cem me man hindik man dor de pazdakî cem me man. Berx. Na mîne. Mîne. Mî û berxin naverdin. Xwedîkirina wan zehmet î yan na? Xwedê îsal zehmet î. Çima nê zehmet î îsal? Îsal ka tiştine ne pirêze hene ji ber her sal pirêze hebûn tev ya tev demanê dikir ya hinek bûn ya şivan hebûn îsal tiştek tune yî. Ême bi xwe ana me kirine sê qisim her hinek li cîkî ne. Belê yanî we bela kiriye îsal. Erê me bela kiriye. Ji bo mesela elef wan. Ji bo mesela elef e. Kes tune her ber jiyanî. Belê. Belê Fewaz gelekî spas ji bo te. Sax bê serçavan. Temaşevanê me me berê xwe da malek dinê di nava vî gundî de ji bo ku em xwediyê malê jî nas bikin kî ye û çi kar û xebatê dikin li vî gundî. Merheba ji te re. Ser çavan. Çawa ne? Sax. Dikarin te nas bikin? Navê me Emşa ye. Ser çavan Emşa. Ev lawkê xweşikê te ye? Merheba ji te re. Navî çi ye? Navê te çi ye xweşiko? Baran. Baran, nav li dinê bê Baran. Baran emrê te çiqas heye? Heft. Heft? Heft salî ye? Emir dirêj bê. Tu diçî dibistanê? Hê? Tu neçûyî yan te hîn herê? Ne hîn wî rê bikin dibistanê? Dere. Dere. Refê çendayî Baran? Yek. Refê yekê ê baş e. Destpêkê ji xwe Emşa tu ji vî gundî yan tu ji derek dinê tu hatî vir? Na wela ez ji gundê Şorê me ez li vê dira mêrkî. Ev çend sal e tu li virê? 20 sal in. Ev 20 salê te tu li virê. 20 sal ne hindik e, emrekî dirêj e ha. Belê. Temenê te çi qas e ya Emşa? Çel. Çel sal. Emir dirêj bê. Emşa em dixwazin tu ji me hinekî behsa jiyana xwe bike. Berê te çi dikir, tu çawa jiyan dikir, çawa derbas bû jiyana we û niha hûn çawa dikin? Wala berê yanî wek çiqileyek yanî kar Karê ji xwe karê pembo wan bûn yani karê pem yani erdê me bûn neka me çê dikir. Li şorê te ev karê pembo wan kiriye. Lê yextê qîzanî bû. Belê. Û xwendin te çi xwendin? Xwendin heya şeşa ve xwendin. Heya şeşa xwendin. Te çima xwendina xwe temam nekir emşa? Bê çaxê ne tişte dî got ke min tenê ke ez û birê xwe tenê bûn. Ne tişte em herin got nabe ke çi tenê her beleda. Belê. Yanî tim nedixwestin jin keçik derkevin û xwendina xwe temam bikin ne wilo? Di gundê we de keçikê xwendevan hebûn yan ew jî wek na Heya niha bûn û yanî kêm bekalorya hineka derxistin. Nedihiştin. Nedihiştin. Çima ne tim yanî civatê wilo nedixwest jin derkeve, jin bixwîne, jin zîrek bê? Berê eqlê wan ne wek aniha yanî ne vekirî bûn. Niha jin derdikevin jiyana xwe temam dikin, dixwînin xwendina xwe ne wilo? Keçikê te hene? Te dixwaze derkevin û xwendina xwe bikin? Wala min dixwest ana derketî ji me re sefa niha du meha çûye û derket got ez nema dixwînim. Tu wê teşcî nake ku her xwendina xwe Belê wala me cêr dibêjin me ku nekir neçûn. Erê ji xwe min digot me dixwest em yanî her xwendina xwe temam bikin belkî her ji xwe re bixwîn bira qe ji xwe re tiştek yanî hema. Emşa destpêka tu hat vî gundî çi tê bîra te ji vî gundî? Destpêka tu zewicî û tu hat vir tu ji şorê hat vir. Mesela çi li vî gundî hebû we çawa dikir? Jiyana te çawa hat guhertin? Him bi him ha zarok ewil zarok tinde bûn ne wek ha zarok çew bin. Teellimî ser kir. Te çi kar kir destpêka tu hat vî gundî? Karê we dikir? Ti kar nedikir yani min hatin ez tenê bûm. Ez tenê veqe ez hatim ez veqetiyayî bûm ez tenê bûm ti kar nedikir. Te karê erd, karê pembo, bexçe ev karana te nekir? Bexçe em bexçe ji xwe re çê dikin bes karê erd me nekir. Neçû. Mesela xwedîkirina heywana çêçik, mirîşik ev tiştana. Me mirîşka xwedî dikin, mirîşk me xwedî dikir bes xwe lê peza peza me xwedî nekiriye. Bes mirîşka min ji xwe li malê çend hewa tînin. Belê. Xwedîkirina heywana xweş î yan na? Taybet a çêçika mirîşka. A çêçika mirîşka xweş bes a pez min xwedî nekir ne xweş e. Çêçik mirîşik wan mere diezibînin yan na? Na, bil'ekis wek wek zarokan kêfa em re ji wan. Rehetî ne wilo ye? Wan wan sa mere pê tê. Sebra te bi wan tê xwedîkirina wan. Belê. Wekî din meselan emşa berê te karê desta wan nekirina? Na. Sûf, tentene, derzî. Me dikama wan çê dikir bes em ji wan neelimîn. Ti ji wan neelimî. Bes ê berê dikirin yanî ev karan? Ê berê dikirin. Me dikam dît sîxka tişt çê dikirin. Belê. Balîfan çê dikirin tişt çê dikirin. Gelekî spas emşa. Sağ ol. Temaşevanê me gerra me li nava gundê Salhiya Malakûtê ku 27 kîlometr dikeve dûrî Dirbêsiyê him jî rojavayê Sêgir dikeve me gerra xwe li nav Bi dawî kir me çîroka vî gundî jî nas kir ku navî vedigere ji ber mala Kûtê yê ku ji Bakurê Kurdistanê hatin û li vir bi cî bûne. Li vir niha em xatirê xwe ji we dixwazin. Hêvî dikin ku we demek xweş li gel me li vî gundî we derbas kiribe. Bi xatirê we.